Hazir bi me re îro ji di navenda Arta FM. باسمي وباسم زملائي القائمين على مؤسسة آرتا للتواصل والنجاح احنا بحاجة بحاجة لدعم وبلحظات الانكسار. Îro li vê de em civiyan wek Dezgeha Arta ya Geşbêdan û Ragihandinê di deverê de dixwaze alîkariya wan taqatên ciwan bikin li devera me. Ev kesê mane tevî gi şer bandorayê li devera me hebû ev nêzîkî heft sal e. Me xwest em wilo wek nameyekê bigihînin tevahiya Sûriyeyê belkî derve Sûriyeyê jî ku jiyan li vê de berdewam e. Şer bandorayê gelkî li mirovahiya me tune bû. Tîma Amûdê gelek serketin bi dest xistin vê dema çûyî de û tîma Cîhad jî mixabin ew nikarîbû belkî bi ser keve ji ber ku çekî rewşa ênî aborî ne baş e. Ji ber wilo wek dezgeha Arta me xwest em karibin wilo hema meblexekê em alîkariya wan bikin di riya wan de ku înşallah serkeftî bin. Ji ber ku em baweriyek li cem me heye. Gelek tişt hene li cem xelkên deverê, lê divê kesek bi destê wan bigire û wan deyne ser riya rast. Me jî me karîbû hinekî belkî em bikin. Di rojên bê de înşallah me karibin tiştên baştir bikin û serkeftinê ji her du tîman dixwazim. Yan li Sûrî giştî belkî pirê wê li gorî xwe, li gorî rewşa. Îro em li vê şahiyê hazir in wek Yekîtiya Werzîşê şahiya Arta FM cê kiriye tekrîma wan a ji Nadiya Amûdê re ji ber derketin vê derecê û tekrîma wan a ji Nadiya Cîhad re ji bo wek demekê madî û manewî bigihê va endama ew va her du tîmêk bi navê Cezîrê. Taban em spasiya wan dikin, em gelekî kêfxweş in ku şahî ku li cê bûye. Wek vê şahiyê wek min got demek manewî dide û demek madî jî dan wana bi her nadîk nîv milyon tekrîben. Wcûda me li vê de îro telebke ji muesesa Arta FM e. Xwest ku dema Nadiya Cîhad bike û Nadiya Amûdê. Bi meblexek madî ji bo mesîra nadî pêş bînin fetra bê de. Teban em ez ke muderib û îdara nadî teban em teşekura îzaha arta dikin ser vê mubaderê a ku gerek yanî heme fealiyatê ê mewcûd di muqatayê de bi rastî ser vî wedayî bişixulin. Leno nadiya me nadîkê dercê mumtaz lîze bi hacetî dema madî daîmen ji bo pêş keve. Înşallah di fetra bê de ser dema arta û ser dema fealiyatna de em istidadatê xwe yî baştir çêkin û em netayicna baştir bînin înşallah.